پارێزگا دهوکێ پسرشتê xwe hebûna bi dihan havînge û ji derên avê rêyekê geştyarî bi destxweyîna ye. Serarayê hebûna kêmasiya ji di vî kertî da lê sala derbasbûyî da zêdetirî 500,000 geştyaran seredana dihûkê kiriye. Et serdemê koronayê ji da piştî hemû rewcehên bazirganî hatîne vekirin, nehaptinê rêvgeştyarên parêzgehên Iraqê nahête dan ku bêhne nav parêzgeha dihûkê da. Ev ê çendê jî ziyan gihandiye kertê geştûguzarî. Geştyarê têta dihûkê teqrîben bêjmeta heke salê nebît 95 salê ji xelkê navarast û başûrê Iraqê nûkerekî li wat hatine girtin. Nûke Silêmanî hevlêrê rêketbû hatîne vegirin. Em heskên her hosa pêngavekî bû dihûkê jî evî dikin çunku rastî mewsimê me ev 25 rojeyê etmayîn. Evî de heke medrese vebûn û evî vebûn êdî xilas geştyarê dî naetin. Yema mewsime ev 25 rojê etmayîn. Rêk hatine vekirin dê şûrkîn. Nebû var bike de yani zor de nexweş bîtin. Berpirsê ragihandina rêveberiya geştûguzarê li Dihûkê jî dibêjit Eldîfan desthilatên Wezareta Navxwedayî nejûrên operasyona hatina geştyarên biyan îşlayê jûra operasyona parêzgeha Dihûkê ve hatiye ragirtin. Lê heman demdal parêzgehên diyên Herêma Kurdistanê rê li hember hatina geştyaran ya vekiriye. لدمك قدغه هات نچونه هات راگهاندن و بنگهین من گشتیاری کنزی کی نحصاد بنگهین گشتیاری مولدای مهنه برجا صاد هات نگردن بله بو قناغ بریار هات دان کو اف بنگهین من گشتیاری لدیف مرجورین ماین گشتیاری و ساخلمی و وزارت ناف خوب بهنه وکرن نو که ها بنگهین ما برجا صاد پارزگاه دو کی هاتی نوکرن هر روز بهرابتریا بنگهین من گشتیاری جی هاتی نوکرن قناغ دوی دا جور اپراسیونا برهنگاربونا کرونا فردید کو گشتیار ج پارێزگehên diyên Herêma Kurdistanê Hewlêr û Silêmanî û Heleb ceseredana parêzgeha Dihûkê bikin bûyê çendî velivînek bikefte geşt û guzara parêzgeha Dihûkê bigiştî û Herêma Kurdistanê bi taybetî. Biryara diya ku geştiyar ji parêzgehên Jêrî û Naverasta Iraqê û bajarê Mîsil bihêne nav parêzgeha Dihûkê da heta nûke çi biryar nehatîne dan û biryara vê çendê jî destê rêveberiya giştiya geşt û guzara parêzgeha Dihûkê danîne belku ev biryara divêtin jilayê jûra operasyona berhengarbûna koronayê li parêzgeha Dihûkê bêde dan. Nêzîkî 900 bingehên geştyarî li sunûrê parêzgeha Dihûkê hene û nehaptiriya wan vekirîne. Lê ji ber ku rê nahête dan geştyarên naverast û jêriya Iraqê bêhne vê parêzgehê ziyanên maddiyên zûr bi kertê geştûguzarî li vê deverê keftîne. Amed Birîvkanî, Kanalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.